25 sal ser wê komplo derbas dibe ji ber vî tiştî girîngiya îsal ji me re gelekî girîng e. Ji ber wî tiştî bi rihê gelê şerê gelê şoreşgerî bi rastî jî me gotiye em çalakiyê xwe îsal dest pê dikin û em heya em nasekinin heya em rêberê xwe di nav xwe de fîzîkî azad nekin û bi rastî jî wek ku em dizanin çalakiyê me ji yekê meha Şibatê heya ana berdewam in ji semînera ji civîna ji Gelek xwendina paraznama hedefê me hedef girt, gelek tişt îro jî ji xwe 14 Şibatê ye li hemû mala gerek sûretê serokatî bên darvekirin li hemû ser hemû mala bi rastî jî gerek bên elqandin a dî jî gerek mûm bên pêxistin a çalakiya girîng a ku em dixwazin ino gelekî em bersivê bidin dijminê xwe. Çalakiya me a meşê ye a sibe 15 mehê me dest pê bikin. Ji xwe em wek ku em dizanin sê meşê me ser asta Cezîrê kantona Cezîrê dest pê dikin. Yek li herêma Dêrikê ye û yek li herêma Qamişlo ye û yek li herêma Hesekê ye. Ji ber vî tiştî em bangewaziyê digihîn gelê xwe hemû cik ino em karibin vê komployê vala derxin em berzifkî giran bidin dijminê xwe û bidin hemû dewletê distê wa tê de hebûn di komploya ser miletê Kurd û Rêber Apo ê di şexsiya Rêber Apo dixwestin ino miletê Kurd qir bikin nizanin bêhtir milet bi rêberê xwe hatin girêdan û bêhtir milet ev komplo şermezar kirin.